Cumhuriyetimizin Li Tirkiyê piştî nîqaş û gotûbêjên dûr û dirêj di dîroka komarê de yekem car hikûmeteke hilbijartinan hate avakirin. Di vê hikûmetê de digel parlamenterekî MHP'ê du parlamenterên HDP'ê jî cî digirin. Wezaretên Geşepêdan û Yeketiya Ewropayê dê di hikûmeta nû de destê HDP'ê de bin. Di nav van wezaretan de Wezareta Yeketiya Ewropayê girîng û taybet e. Ji ber ku bi salan e siyaseta Kurdan li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê hewl dide ku piştgiriya welatên Ewropa bistîne. Thank you. Li aliyê din Yeketiya Ewropa jî di raporên xwe de gelek caran ji ber meseleya Kurdan û Elewiyan rexneya Tirkiyê dike ku niha êdî li Tirkiyê Wezîrê Yeketiya Ewropayê hem Kurd e hem jî Elewî ye. Yani Avrupa Birliği Bakanlığı'na işte Türkiye'de bugün Bi dîtina min Tirkiye peyamekê dide Yekitiya Ewropa û ji wan re dibêje hûn her gav rexneya me dikin û dibêjin hûn mafê Kurdan û Elewiyan binpê dikin. Vaye, wezîrê me yê Yekitiya Ewropa him Kurd e him jî Elewî ye. Yani bunu görmek lazım. Civil servant that cannot work. Şirovekarekî Kurd jî amaje bi vê yekê dike ku çavê Yeketiya Ewropayê jî dê li ser wezîrên HDP'ê be û Yeketiya Ewropayê helwesta HDP'ê ya di hikûmetê de weke azmûneke girîng dibîne û ew yeke jî dê bandorê li ser nêrîna Yeketiya Ewropayê ya di derbarê HDP'ê de bike. Sê teref heye, Yekîtiya Ewropa, HDP, Hereketa Siyaseta Kurdî û Tirkiye. Ev her sê teref jî Ewropa vê hikûmetê performansa siyaseta HDP'ê di hikûmetê de di bin çavê Ewropa de ye. Yanî ev tiştekî muhîm aslında ev proseseka muhîm e ji bûna têkiltiya Ewropa û HDP'ê de. Eger HDP divê heta hilbijartina yek yekê mijdarê performanseka baş di vê wezaretê de çê bike, Ez baweriya min ew e kî çavê Ewropa li ser HDP'ê ê daha baştir ê bigore. Barış içinde bu demokrasi şölenini. Li aliyê din beşek şirovekar jî di vê baweriyê de ne ku akp dixwaze dengên Elewiyan yên ku bi ser hdp û CHP'ê ve dabeş bûne ji xwe wegerîne. Ji ber wê yekê jî parlamenterekî Elewî kiriye wezîr. Komîsyonên peywendîdar yên Yeketiya Ewropayê her sal di derbarê Tirkiyê de raporekê amade dikin ku di vê raporê de jî bi berfirehî behsa binpêkirina mafê Kurdan û Elewiyan tê kirin. Û Tirkiye jî bi her derfetê li dijî van raporan nerazîbûna xwe eşkere dike. Niha jî parlamenterekî Kurd û Elewî bûye wezîrê Yeketiya Ewropa ku erka vî ya sereke ev e li Brukselê dîfaê ji gotinên Tirkiyê bike. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.